Goristana Mîr goristana Sultan Hisên Welî em bêjin ya Mîr û Paşayê Amêdiyê dikevîte rojhelata senterê qeza Amêdiyê taxê meydan. Eger em seh keynê şînewarê çar gumbeta tê de diyar in, mixabinî ve du ji wan terif tîne. Du gumbet ava ne, êkî ji êkê bilindtir e jî. Eger em seh keynê şêweyê endaze yan şengestê avakirina wan heşt gûşe ye. Her çende gûşê wan hindî êk nînin, yanî du mîtro heşt şêst, du mîtro 68 wisa cudahî tê de heye. Ev gumbete firehiya dîwarê wan 88 sentîm in. Her gumbedekî ji van gumbeta sê pencerê biçîk tê de ne ku pencerekî ji wan dikeve layê roj helatê, êk layê roj ava, êk layê başûr. Gumbeta êkê eva bêjin ya bilindtir komeka gorayê tê de. Belê gore here diyar yê Sultan Hisên Welî ye. Ev ê sala 1576 ê zayînê we xer kirî. Ku bêjin sindirîka wî yê tê ve û dirêjihiya ya sindirîkê du metre in. Ev sindirîke bi darê mêwê û biyê hatiye çêkirin. Tiştê sersûrman û cihê dilxweşiyê ev e ku bizmar tê de nehatiye bikarînan belku ev her bizmara darî tê de hatiye bikarînan. Gurê duyê ya ev ê gumbeta duyê gurê Rewşenxanê tê de ye ev a kiça Îsmaîl Paşa. Bêjin du kêliyê gelekê can tê de. Rewşena kiça Îsmaîl Paşa sala 1787 ê zayînê we xer kiriye. Guristana nûke em bînîn û ev gumbetê wan heta nûke jî şêwazekî gelekî can vemayîne û eke em seh kenê zexrefe û yê can tê de hene. Dîsan pencerê wan bilindahiya pencera ji erdî mîtrek e bes bilindahiya pencerê bi xwe 60 sentîmetre in.